Desteya Çandiniyê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî dest bi proseya sererastkirina depoyên genim yên li kantona Tebqayê kir. Desteya Çandinî û Aborî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo pêşxistina qada aborî li Tebqayê dest bi hin projeyan kiriye. Yek ji wan jî projeya sererastkirina depoyên genim a Hinêda ya li kantona Tebqayê ye. Ev depo yek ji depoyên herî mezin di herêmê de ye ku heta ku heta 130,000 ton genim di hundirê xwe de dihewîne. Dê ji nû ve avahiyên îdarî û xizmetê yên depoyê werin çêkirin, her wiha nûjenkirina torên elektrîkî û makînakî an jî makînî û xurtkirina parastina li dijî şilbirên û An jî wê parastina vê navendê were kirin. Rêveberiya depoyê li Tebqayê ji Rojava TV re diyar kir ku sererastkirina depoyan dê aboriya herêmê bi pêş bixîne. صومعة هنيدة من أكبر الصوامع في سوريا. Depoya Hinêde yek ji mezintirîn depoyên li Sûriyeyê ye. Dikare heta 130,000 ton genim di hundirê xwe de bihewîne. Ev depo di cihekî stratejî de ye. Xelkên kantona Tebqa û Reqayê û gundewarên derdora wê jî berê xwe didinê. Di dema şerê Sûriyê de depoya Hinê de zirarên mezin dîtin. Rêveberiya Xweser biryar da ku ji bo ku karê cotkaran sivik bibe û genemê xwe nebin cihên dûr, ev depo were serrastkirin. Kampaniya Derbas Group piştî munaqeseyeke bi milyon dolarî serrastkirina depoyê girt ser xwe. Sererastkirin ji sala 2024 an ve dest pê kiriye û heta niha dewam dike. Gelek beşên depoyê zirar dîtine. Di projeyê de ji nû ve çêkirina avahiyên îdarî û xizmetê, nûjenkirina torên elektrîkî û mekanîkî, modernîzekirina pergalên kontrol hewakirinê, xurtkirina parastina li dijî şilbûnê û zirarên vedihewîne hebin. Tê payîn ku di çend mehên bê de proje bi temamî were bidawîkirin. تكون صومعة هنيدة جاهزة وداخلة بالخدمة.